Avruka منوچه gelekî xweşî bû hemû werziçvanên Kurdistanê her çar parçeyên Kurdistanê anî bi taybet jî Rojavayê Kurdistanê. Ev nûçeya hem destkefteke mezin e hem jî destkefteke dîrokî ye. Bû yekem car tîmeke tûbapeyî ya Rojavayê Kurdistanê bi navê Rojava di nava Federasyona Tûbapeya Dunyayê bû herêman ew helbijartiyên ku di li dervey Federasyona Tûbapeya Cîhanê FîFAyê ne dê weke endam bihête hejmartin. Federasyona Tûbapeya helbijartiyên dervey Federasyona Tûbapeya Cîhanê FîFAyê ya berniyaz bi konîfa bawayeke fermî dampêdana bi helbijartiyê Tûbapeya Rojava li ser malpera fermiya xwe ragihand. Bi wê çendê beşdariyê di palawanetiyên dahatî da biket. Federasyon de ragenraweke fermî da dibêjîtin helbijartiya Rojava weke endama nû ya konîfayê qebûl kiriye. Ragihandiye konîfa şanaziyê diket bi pêşkêşkirina yek ji nûtirîn endamên xwe. Em bi xêratina Rojava FA dikeyn bû xêzana cîhana werzişî û hevalîniya me. Cudî Efrîn berpirsê ragihandina tîma Rojavayê Kurdistanê ye bi Rûda û ragihand. Ev yekem care di dîroka Tûbapeya Rojava da tîmeke futbolê beşdariyê di palawanetiyeke dunyayê da biket. Tevaya yarîzanên me xelkê Rojavayê Kurdistanê ne ku li diaspora dijîn. Dixwazîn bi rêya beşdarîkirin di palawanetiya konîfayê de az bilindiya Tûbapeya Rojavayê Kurdistanê nîşanî hemû cîhanê bideyn. Berpirsê ragihandina tîma Tûbapeya Rojava Pêtir dibêjît di dema pêş de د civîneke me ya fermî li gel berpirsên konîfayê hebe. Bi wê çendê bi temamî şêwazê beşdarîkirina di hilbijartinên dahatî da ya Rojavayê Kurdistanê di palawetinan da eşkera û zelal bikin. Cudî Efrîn Pêdir ji Rûdawê Axivî dibêjît. Li ber çavgirtina rewşa dahatiya Sûriya û Rojavayê Kurdistanê dê kar bikin bû vexwandina yarîzanên Kurd li bajarên din ya Rojavayê Kurdistanê. Bû wê çendê di nava vê tîmê de yariyan bikin. Lê di gava destpêkî de tenê ew yarîzan dê yariyê bikin ku li diaspora dijîn. Bi qebûlkirina helbijartiya Rojavayê Kurdistanê weke endama nû ya konîfayê helbijartî dibe dîwam tîma Kurdistanî beşdariyê di hevrekiyên qehremaniya konîfa da bike. Demekî da pêştir helbijartiyê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê çend caran beşdarî kiriye û sala 2012 nasnavdesanî bû. Li ser profaylê helbijartiya Rojavayê Kurdistanê di malpera konîfa dahatiye nivîsandin. Werziş zimanê aştiyê û azadiyê ye bû nasîna mirovan û kulturên berdewam yên heme çeşnên dunyayê. Weke gelê Kurd hewl didin bû gihiştina bi armancên xwe û planên girîng li gel biha û xwestekên me biguncin. Helbijartiyê dibêjît me bawerî bi aştî û dadperweriyê û yeksaniyê heye. Hewl dideyn bi evê heceta henê bikeyne derfetek di nava komelgehê da armancên xwe bidê bînin. Armanca serekiya me beref pêşbirina şûnas û kultur û çanda Kurdî ye. Parastin û pêşxistina mîratê dewlemend yê çanda Kurd û Kurdistanê ye. Dadperwerî û yeksanî ye. Federasyona Tûbapeya Dunyayê konîfa bû herêman çendîn sala palawanetiya hilbijartiyên dervey FîFAyê birêve dibe. Di palawanetiya dahatî de ku bihête kirin helbijartiya Rojava dê bû yekem car têda beşdar bît.